Hêza Hevpeymaniya Navdewletî ji bo avakirina xalekê di navçeya bajarê Kobanî de 15 barhilgir bi madeyên lojistî û dîwarên çimento ji bargehên xwe yên li Cezîrê gihandin Kobaniyê. Li gorî jêderekî taybet ji bo Dengê Amerîka, ev xal tenê ji bo şopandina rewşa şer û kêmkirina metirsiya gefên Tirkiyê ye. Me hewl da ku li ser vê mijarê daxuyaniyekê ji rêveberiya bajêr bistînin, lê tu bersîv tune bû. Ev xalê ku tê avakirin wê tenê ji bo tensîq û berdewamiya danûstandinê be. Li gor çavdêrên Dengê Amerîka ku di demên paşî de wê yekemîn bargeh li bajarokê Sirînê were avakirin. Avakirina xaleke Hevpeymaniya Navdewletî û hildana ala Amerîkî li bajarê Kobanî ji bo rûniştvanan dibe cihê rihetî û dawîbûna metirsiyê ji êrişa Tirkiyê. Rûniştvan dibêjin ku ew hest dikin ku kanin jiyana xwe ji nû ve dest pê bikin û hêvî dikin ku bûyera 2019 dîsa nebe. Miletî Kobanê û sebê tiştî selametî xwast milet rehet bibe. Lo herû xwe li me re diçînê filan dike dêvan dike. Hatinê wan tişkî rehetî dide milet tişkî. Piştî milet qewîn dibe û. Dixwaze baş şer re bisekine. Yanî em çûne hatinek çêve ne me wan bêm darûn têne î be tang tope li me girê didin en holî em bê li Cisir Qereqozan Sedê em dixwaze baş şer re bisekine tiştekî aram li vê bajarî me çêbe. Bi ketina rejîma Sûrî li Şamê, çekdarên Sûrî bi piştgiriya Tirkiyê piştî êrişên li ser herêma Şehba û Minbicê hewl didin derbasî rojhilatê Çemê Firatê bibin. Li gel gefên hikûmeta Tirkiyê ku dê êrişê Kobanê bike. Gelo ev xal û avakirina bargehan wê Kobanî ji êrişan biparêze? Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.